Jinavendanu Çiyana Radyo Denge gelden başkodarın heja 24 Nisan 2025 Penşem. Li Brüksel'e saat yazdı Lahmede duazdı emenu çendra var ojede peşkeş bikin demdam azadiya revera poye. Hevditına Dem Partiya ya Vazareta Adaletere de Speaker Hevditına Navbera Heyeta Partiya Demokrasi ve Keviya gelen Dem Partiya Veziri Adalete Yılmaz Tunç Lavaya Vazarete de Speaker Heyetçi Seruk Vekilen Koma Meclisi ya Dem Partiya Gülistan Kılıç Koç Yiğit Usezai Temeli Ali Karese Hevseruk Kengişti Yenji Komisyona Mafemuru Bana Hukuk Ke Berpirsiyar Öztürk Türktuan Pekti Tepayın Kude Hevditire de Tecitali Serre Berapo Mafya Heviye Revşa Girtiyerine Hoş Kanuna infazı, kanuna tek koşan etici teröre beynenir kandın. Her vati payın ku dosya geldi ser mücadele sereke yembe pevajuya bankare berapore de speaker peşkeşi vezir Yılmaz Tunç verekere. Serdana Şandeya HDK Dem Parti u DPP yalı başvur bedavi bu Şandeya DPP Dem Parti u HDK de çarçuya banga işçi civake demokratik ku dibist hafte sabate de jaliyere berapo ve hatı buraya handın deli başvuru Kurdistan'e hevditin kirin. Şandeya des şankir ku vanji hemu partiyen siyasi u keseye tanrı hevditin en cuda kirine uliser banga işçi civake demokratik are berapo çare seriya demokratik apırskireka kurtakıvine. Şandeya gut ku du hevditin en van bedavi bu ne u de hemu hevditiran de ji aliyan ditin u peşniyarın derbarı pevajuye de ji girtine. Moiris Aserbo gut peşniyazın Brezöcalan kilide açtı u nırxen gerdunine. Sekreteri Giştiye Partiya Komünistya İtalya'ya Moiris Aserbo tekildari müjaren de konferansa Roma'da hatine nikaşkirin akvi. Moiris uhat beja konferansa Roma'ya giring bu. Da sala 1990 hande bu mafya siyasiye penaberiye em be Öcalan re çune İtalya'yı. Mıkabın deslatarya İtalya ile hemberi zaten Amerika NATO rumeta xwe neket gele İtalya her dem gele kurtreye pişti şere biçeteyin dahi şere raya giştiya cihaneji pişkiriye de gele kurt Aserbo Diyarbakır konferansede işaret ve peyvistiya misyo gerkerine azadiya fizikiya Brez Abdullah Öcalan hatiye kirin ogut bey azadiya Öcalan pevajuyeke açtiye peknaye Minaka Nelson Mandela hatiye dayin o hat kutin ko hemante jibu Öcalan ji derbastare jibu roşlata navinu Türkiye gavake kemin azadiya Öcalan'e gava düyemiji eveku ve yekiti Avrupa'yı PKK listeye xsiren teröre derxine. Aserbo da zani kutu konferansede bir yara namzetiye Abdullah Öcalan ya bu xalata Ayşe ya Nobel'e hatiye dayin u vuha devam kir ev xalat her tim naye dayin le takas Öcalan hak kiriye. Liguri men jibu ku xalate bidin seruk Öcalan ve em tekoşine bikin xalat bedayin ve azadiya ve Ayşe jimi soger bibe. Aserbo heridavi balkşan servan xalan. Peşniyaza konfederalizma demokratik ya Brez Öcalan bersığı heri baş yalıdıcı krizin moderniteye kapitaliste beveriye netevperesti be tahmili tündi u militarizme jiholerat be. Peşniyazın serok Öcalan kilide açtiyene u nırxen gerdunine. Li Tekirdağ hücreye cezayeli girdiye nekhoş Hüseyin Sürgeç hatiye dayin. Li guri agahiyan niviskare girdi Hüseyin Sürgeç. Jaliyere ve beriya girtigi ve biyazde rojan cezayı hücreye hatiye ceza kirin. Hatragahındın ku sedama vi cezayı ji fak sekeku Hüseyin Sürgeç khwastiye jiveysi aktaşre eli girtika tipa feya imrariye cem reber apodimine dişine. Hüseyin Sürgeç je dehe Nisan evvel hücre yekesi hatiye bicihkirin u hemu mafenviyen ragihandın jihatine standır. Bihince ta dozeke pazil sıbata 1990 handatiye evlekariye devlete brengeki bey hukuki ve deme cezeye müebbeteli Sürgeç biriye. Sürgeç despeke xistin girtigahalı Maltepe'ye pişreji bi dore sürgünü girtike Çevlik, Ahmet, Elbistan u Maltepe ya İstanbul'e hatiye kirim. Her idavi beriya semahan sürgünü girtika tipafeya hejmar düdüyemin atekir de hatiye kirim. Romantizma u nekhoşiya dil bi Sürgeçre heye u spazma dil derbaz kiriye her va jiroviyen xweji
nexweşe. Sûriyeş nava 26 salên girtîmayî de pirtûkên bi navê Dersim'in gözyaşları û Deli Ejma nivîsiye. Sûriyeş salên dirêj bi Veysel Aktaş re li heman girtîgehê maye. Veysel Aktaş diviya bû sala derbas bûyî bihata berdan lê bêle berdana wî salekê hatiye talûk kirin. Ji bo girtiyê nexweş Mehmet Emîn Cam serlêdaneke nû hat kirin. Baroya Sêrtê û şaxê Komeleya Mafê Mirovan îhadeya Sêrtê bi daxwaza talûkkirina înfazkirina cezayê girtiyê nexweş Mehmet Emîn Cam 73 saliyê ku li girtika tîpa teya Qubîn a Êlihê tê ragirtin sêrlir ser dozgerê Komariya Êlihê dan. Ji bo Cam ew daxwaz hate kirin. Ji ber nexweşiyên domdar, astengdarî û kalbûnê em dixwazin cezayên wî bên sivîkirin û rakirin. Di daxwaznameyê de hat gotin ku mayîna Cam a li girtikê xeterêke jiyanî bixweretîne. Di dehê Nîsanê de dîsa rakirina nexweşxaneya girtîgehê. Malbat dibêje ku cara dawî dema rakirin nexweşxaneyê nexweşiyên wî gihîştine wê astêkî û xeterêke mezin li ser jiyana wî çêdike. Hat xwestin ku girtiyê nexweşê giran Mehmet Emîn Cam demil dest were berdan. Xesedên Aslameya 4 şehîdan eşkere kir. Navên de ragihandûn çepemeniya Hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê di daxuyanekê nivîskiyîn Aslameya 4 şervanên xwe eşkere kir. Di daxuyanê de we hat gotin em sersaxiyê ji xwe û ji tevayê malbatên şehîdên xwe re dixwazin. Şehadeta her hevalekê me ve ısrara berxwedanê mezin dike. Em ê ala şehîdan li ba bikin û berxwedana wan bi serkeftinê tajdar bikin. Em ê xeyal û armancê wan pêk bînin. Agahiyên li ser nasnameya şehîdan bi vî rengî ye. Mazlum Şehba Ahmet Mustafa bi nasna Mazlum Şehba. Navê dayîk Fîtem, navê bav Mehmed cihê ji dayîkbûnê Helebê Dîroka şadê de terwîzê 19 Nîsana 2025. Mehmed Emo bi nasnav Militan Rojava. Navê dayîk Leyla, navê bav Teha. Li Serêkaniyê ji dayîk bûye li min biçê 6 Kanûna 2024 de şehîd bû. Pişeng Eliko bi nasnav Givara Efrîn. Navê dayîk Nezîre, navê bav Mehmed. Li Helebê ji dayîk bûye 19 Nîsana 2025 de li Tirwaziyê şehîd bûye. Fewaz Hemade bi nasna Cengiz. Navê dayîkê Esriye, navê bav Abdullah. Li min biçê ji dayîk bûye li bendava Tişrinê 8 Kanûna 2024 de şehîd bûye. Girtiyan nerazîbûn nîşanî dardekirina Nejat Heydaranlû da. Kampanya sêşema na ji cezê dardekirinê ku ji hêla girtiyên siyasiyên li sû 8 girtîgehên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ve hatiye destpêkirin dewam dike. Rêveberên înisiyatîfê dardekirina girtiyê siyasiyê Kurd Hemîd Hisên Nejat Heydaranlû de daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de we hat gotin. Hemîd Hüseyin bi darê zorê îfadeyê wî hatiye girtin da ku îtiraf bike kaxizeke îmze bike. Ji serê salê û hetana 88 welatiyên Kurd û Îranê hatine dardekirin. Ji wan 5 jinin 7 girtiyên siyasî û 2 zarokên temenê wan di binê 18 salî de bûn. Di daxuyanê de Bankê Civaka Navnetewî û rêxistina mafê mirovan hate kirin ku li dijî kiryarên dewleta Îranê pêdeng nemînin û dengê xwe bilind bikin. Bafıl Talabani û Wezîrekarê Derveyê Fransayê civiyan di berdewamiya hevdîtinên Wezîrekarên Derveyê Fransayê Jean-Noël Barrot ên li Herêma Kurdistanê de îro Jean-Noël Barrot li gel serokê Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê yenekê Bafıl Talabani li Hewlêrê civiyan. Hêjayî gotinê ku şeva borê jî Jean-Noël Barrot li Hewlêrê li gel fermandarê giştiya Qesedê Mazlûm Abdû hevseroka daîreyê têkiliyan derve ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê İlham Ahmed re jî civiya bû. Her wa her du Wezîrekarê Derveyê Fransayê li gel serokê pêdeke Mesûd Barzanî û serokê Demboriyê Herêma
Herema Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re jî civiya bû. Belê gotan cemen û çend saat 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.